Dema we xweş be xwişk û birayê min şan di xweşiyê de bin. Em bi rastî şane gemhir û wek Xwedê ji me dixwaze gotina Xwedê çi dibîne ser zimanî me em ji we re vê gotina bişînin. Bi dilekî xweş û hêja kem çavê xwe vekin. Rêya rastê û qopiyê rastê li wî qopî xin ku ew qopiya li piştî me vekiribe û em têkevin. Ka em berê dest waza xwe dikin, bi gotina xwe dikin. Em dixwe nav destî Xwedayê xwe kin vê sibê. Em bi hev re çavê xwe damînin. Û bi yek dil û bi yek gotin û bi yek ziman, bi yek hêş û bi yek aqil em bibin Ya Reb em te şukir dikin hiro di vê wextê de û her roke û her demeke di her wextekê de. Bila navî te bilind be, lena tu Xwedêyekî hêja ye. Bila navî te bilind be, lena tu Xwedêyê erdê û ezmên e. Bila navî te bilind be, lena tu Xwedanê rehetiyê û vehesiyê. Bila navî te bilind be, lena tu Xwedanê cîhanê ye. Bila navî te bilind be, lena tu Xwedanê avê ye. Bila navî te bilind be, lena tu bilind e. Em bi hur watine destî xwe li ber te radikin, em istî xwe li ber te didinin, dibin ya Reb tu sebrekê me de, lana em di tengê de ne, tu ronahiyekê me de, lana em muhinda ne, tu cîkî me de, cîkî vehesê, tu me bibe di bin odê xwe de, di xêmê xwe de, di sersê xwe de, Tu me bi ci bike, tu me bifitinî welatê me, tu me bifitinî Kurdistanê, em dê bifitinîn Efrînê. Leno her tişt ji destê tê der, leno her tiştekî tu konê bike. Ya Reb te got ez ava ciyanê me, ka av bike bi me de. Te got ez nanê ciyanê me, tu nanekî bi vî miletî dê, tu vî miletî vehesînê, destî te li ser vî miletî be. Ser vî şebî bê giş tengê tê de derketine, tu ji wê tengê ketinê, tu ji wê tengê xelas ke, bila rihî te û pêlîs dakeve ser wa, di dilî wa kefe û di dilî wa de rûnê. Ez nimê dikim ji niha heta dawiya dinê bi navê Bav û Law û Rihê Pêroz Xwedê yek. Emîn. Gotinên me hero ji kitaba pêroz. Em çend axaftina bibin kitabê pêroz li ser çi hatî dînandin. Li ser pênc amîda ya li piş pênc rekaêza ji pênc şişta hatî çêkirin. Yek ji bo fikrê Xwedê, ramana Xwedê, gotinên Xwedê. Ê dudê ciyana însên. Yanê heyata însên. Ê sisê rêka xelasekî ye. Rêka azadî ye. Rêka serfirazî ye. Ê çarê mirinê kuştiye sextekar e. Yanê ê guna dike. Ê pêncê şobîneka Bawermend a. Ê qopî xwe, derî dilî xwe ji Xwedê re vedike û gotinê wî radike, dike wî dilê û pê dimeşe, wek hew dixwaze ne wek em dixwazin. Ji ber vî tiştê gotinê wî gotinin pîrozî ne, gotinin rastî ne. Û ew tiştê ji me re dibê gerek em vê tiştina rabin. Yanê ne bes em bixwînin, di vir re têkin û di vir re derxin. Gerek em gurînin û bibîsin û pê bimeşin. Û dîrokî wî dûrî ye, tarîxê wî dûrî ne, ne şaşin e. Leno ne tê gewirandin. Û gotinê wê ne dijî hev din e. Ne li vir gotinekê dike û li vê derê gotinek din li hemberê eksî wê gotinê dike wek me însan. Em li her cemaetekê, li her derekê bi rûkekî deng dikin. Gotinê di Xwedê sabit ne ji destpêkê dinyayê de û heta dawiya dinyayê ê vî tûnî bibînê. Ji ber vî tiştê ev bara dibêm û Xwedê bi me re dibê. Bixwîn. Yê tu kane bî însankî hekîm bê. Însankî baqil bê. Însankî rast bê. Însankî durist bê. Û ji înan ke lena heyetê te pê xelas dibe. Ku dixe te pê înan kir jiyana te pê xelas dibe. Tu serfirazî dibe. Û bitabiqê di heyetê xwe de, di jiyana xwe de yê te bawermend bê. Xêr e. Lano tê de ronahî heye. Gerek li pişê te bike. Tu di korta wer nebe. Tu di dera wer nebe. Û nan tê de ye. Lano got ana nûrul heyat. Ana nûrul alem. Û nan tê de ye. Mesîh got ana xubzul heyat. Ez nanê jiyanê me. Ez kaniya heyatê me. Yani hew nana piştekê didê te. Qawatekê didê te. Sebrekê didê te. Ve hesekê didê te dixwe tu ji wî nanê bixwînê. Tu ji gotinên Xwedê bixwînê û tu di mêjî xwe ke û tu di fikirê xwe ke û tu bi dilî xwe ke ew qawateke ji te re dinde. Tu xwe de dikevê tengiya kêlek te diskine. Yani di kitabê pîroz de tenge pir tê de çêbîne. Seka mesela Eyûb. Eyûb li ser çi li ser li giya sikinî? Lena gotine di Xwedê xwendibîn û kiribîn dilî xwe. Ji ber wê Eyûb Yûsif yani pir hene, pir pêxember û rêber hene bi vî tûnî ciyana xwe serxistin. Ê di tiştê din dikane bibe xerîta te ye. Bi dike bisêfire, însan ke bigere. Dikane bi rêkê bi bikugîne, bi pirsê pirsê dibî mere dikîne mala Xwedê. Ev metelok me kevin em bi hev re dibîn demî yek bi yek kir dibî tu çû gişt vê derê ew te çû ciyê min dî dibî pirsê me re digînê mala Xwedê bala xwe pê dine. Bi pirsê bi xwendinê kitabê pêroz tê xwe xelas ke. Ki diket behrê dibê bosila te ye. Ki distane bi dike bervî xwe kuda bike. Bervî kitabê pêroz Tim ber Xwedê ye. Ne li ber dewleta ye. Ne li ber imama ye. Ne li ber qewetê li ser vê erdê ne. Na. Li ber Xwedê ye. Divê şûrê esker e. Şûrê leşker e. Şûrê te ye. Xêr şûrê te ye. Diha gotine di kitabê pîroz li ser dilî te be, li ser zimanî te be, di her wextkê de dibê, di her wextkê de hew gotina bi te re hene, tu dervê bervê xwe ber Xwedê xwe dike, Îblîs ji te direvê. Her ku tu wê kitabê vedike, şeytan ji te dûr dikeve. Her wê gotina te dibê, Qisket şeytan ji te direvin. Ji ber wê tiştê dibin ev şûrê te ye. Ev qeweta te ye. Ev hezkirina te ye. Û hev jî gerek rêko te be. Minhacê te be, minhacê dîrasî saqe. Ji heyetê te re be. Lê ku dikanibe pê re be tê xwe xelas ke. Piştî vê tiştina me got, me got qewat bê û şûr bê û filan bê. Wê çaxna qopê di ezmên li pişê te vedibin û qopê di cehennemê û tehlekê, kuştinê, nerindiyê û xerabînê û talankirinê û walwêrankirinê pişê te tê girtin. Wê gavê qopê rindê pişê te vedibin. Wê gavê qopê selametê li piştê te vedibin. Wê wextê ridmîk tê piştê te. Wê Tu kone di mala ciyana xwe û welatê xwe derbas ke. Lano kesî te biparêzê heye. Ku Xwedê bi te re be, kî yê dijminê te be? Ger tu bi gotinê Xwedê bimeşê, tu ebdê Xwedê be, tu ji qûlê Xwedê be, tu ji qiçikê Xwedê be. Kî yê kanibe şerî te bike? Kî yê kanibe qopê li ezmanan li piştê te veke? Ekîd ê qenaetê xwe dike, ê bawermend vê tiştina zane heqîqet e. Ji ber wê natirse ji kitabê pêroz lena dilî wî tije kirî. Me got dixwe vê tiştina te bike, xwe pê di cehennemê li piştî te tê girtin. Me vê tiştina bikirana Cihê hûr em tê de rûniştine ne cihê me ye. Ki me vê gotina bimeşiyana me navê Mesîh bilind bikira, me dengî wî bilind bikira, gotinê wî me bilind bikira bi terenîma, bi tesbîha, bi limê, cihê hûr û ez tê de ez û tova tê de rûniştine ne cihê me ye. Mewdayê Mesîh, xwesteka Mesîh, gotinê Mesîh tiştekî hêca ye. Xêr ji te re dixwaze. Rindiye ji te re dixwaze. Ne şer ji te re dixwaze. Selametiye ji te re dixwaze. Vehespînê ji te re dixwaze. Ne redbînê ji te dixwaze. Dixwaze tu vehesê. Lena dibê her însanekî rehet û borgiran were cem min ez ê we vehesînim. Îzin ku tu pê dihesê tu rehet e. Ge ez pê dihesim hiro ez rehet me. Ku hûn pê dihesin ku hûn rehet ne ku em biceribin em herin cem. Em bê o em hatin cem te. Tê vehesê bibînê lê tê nebînê. Ê bi me dê lê nedê me. Taban bi rast. Bi ceddî. Bi heqîqet. Bi ji dil de. Ji rihê xwe de. Wê çaxnayê bêre bike. Dibê xwesteka gundê jî navê Xwedê bilind bê. Ger navê Xwedê bilind bê tu qiçikê Xwedê navê te jî vê re bilind dibe. Ger navê Xwedê bilind bê tu ber wan de navê te jî bilind dibe. Ana Xwedê te dest li te bernade. Dîwarekî ji nûr li dûr te çêdike. Îblîs nakeve malê te. Pînka lê venake û cêlka û şer û xerab û demar û kuştin ji te ve nêzîk nabe, ji te dûr dibe. Fi her tişta gerek zakirê me, mêjî me, fikirê me em pê tijikin. Vê zikira. Ji vê zikirê gerek em tijikin. Bi ser dil be. Çû yek madî xwe tije dike. Gerek ji vê gotina te dilî xwe pê tije bike. Heta te garibe lingê xwe dînê ser erdê pê bimeşê. Qawatik bi te be, yani hêzik. Lê her tişta çi dixwaze ji me? Em bi slûbkê bi rengekî nerm bixwînin, bi rengekî vehesî. Ne em di ser re bibehsin. Em tiştî jê fehm nekin. Bi rengkî limê, yak çû dixwe yekê limêkê, tiştekî ji dinyê, ji malî dinyê, ji efkarê dinyê, ji şerê dinyê, ji xêrê dinyê yekê ji mêjî xwe çek. Kî xwe li piştê Xwedê bisekine, kî enî hir û ji dêka xwe bûye tiştekî ji dinê nediye. Bi vî rengî tikê limêkê. Bi vî awayî tikê xwe di nav destî Xwedê ke. Bi vê awayî dike kitabê pêroz bixwîne. Bi vê rengê dike kitabê pêroz bixwîne. Bi ruh sala. Ke heta tu kanibe jê fehm ke û heta tu kanibe bi şeklekî mureteb û tertîb çû yek hindirî xwe dîzan dike vî tiştî didinê vir û filan cî em ê vê derê têkin wela hindirê rind dere em li vir bi wî tûnî tê vê ayetina û vê gotina di dilî xwe de tertîb bike. Tê bi dilî xwe de bi hev dê. Xêra tê bi hev de. Dan ev kutba dengizik zengîn e. Konîk zengîn e. Konîk xêr û bêr tê pir e. Konîk selamate tê de pir e. Konîk aştî tê de pir e. Dengizik gotinê Xwedê ne. Her kî te pê de çû her kî te esaret tê de keşe. Her kî te pê de çû her kî hezkirinek te zêde bî. Her kî te pê de çû her kî te kane efû bike. Tu kane efû ke. Her kî te pê de kûr here tê heyatê qedîsî ve beşe. Tê bawermendkî heqê be. Rastiyê be. Ne gotina be. Lano dengizik zengîn e. Dengizik vê binî ye. Binî xwe tune. Ana gotine Xwedê ji destpêkê dine de heta dawiya dinê lil ezelî lil ebed. Dawiya xwe tune. Tiştê din dutê we re vehesik ji nefesê te re. Wellahî yek ji we tî dibe dere kose kovê xwe vedixe, birçî dibe nonê xwe dixe. Di bielmê kitabê pêrûs tu rê rib saet xwe, nîv saet xwe, saet xwe jê bixwîne hesab qudretê îstîabê te bi vî şeklî em dibîn nefsê te vehesê. Nefsê te bi ser keve. Tu pê dihesê kesek li pişt te pişt te heye. Tu ne bi tenê ye. Û dibê gelîk ji şobînekê ye. Yani tu pê dihesê çû, tu pê dihesê dixwe ya ve şa dibe dibe ez ê çûme rihlê. Valla me çû cew gewrê. Dixwe tu kitabê pêrûz te bixwîne. Pisaqe tu çûyê ber wî gelî, ji wî gelî pirtir û ji wî gelî mekintir. Şahî dikefê dilî te, şobînek dikefê dilî te. Leno wade tê de Dilê te ji wê rehlê pirtir bi kêf bê. Tu ji wê gotina pirtir bi kêf bê. Tiştê te dîye ji wê pirtir te bi kêf bê. Taban em vî tiştan dikin heva di vê heyatê de hatî nav destî te, kirinê nav destî te û dixwe wextê hîsêb ji êvarê vekirin. Ya me deynûnê jê were vekirin. Ev bibî qûlê me vê derê. Hev kitaba me da dasta kota çi jê kir. Kota çi jê tabiqand. Kota çi jê hafiz kir. Kota çi jê kir dilê xwe. Kota çi jê kir mêjê xwe. Kota çi jê kir qulaqê xwe. Û te pê çi îş kir û te pê çi kar kir. Ev jî musebet e heta dawiya dinê. Yanê dibê erd û ezmanê xerab xerab bibin lê şûrik, gotinik, herfik ji gotinê min narin. Ev gotina Mesîh e. Ev Mesîh vî tiştî dibê. Hev jî rast e. Ji 10,000 sal de çiqa însan hatin û çûn, çiqa beşer hatin ser vê erdê û çûn. Çiqa împaratoriyat hatin çûn, çiqa padişah hatin çûn, çiqa bawermend hatin çûn, çiqa qaid hemlat hatin çûn, çiqa zengîn hatin û çûn, çiqa fuqara hatin û çûn. Lê ev gotina ma û ê bimînê heta dawiya dinê. Fe Mesûliyetê her roj me tê xwestin gem bi kitaba pîroz, bi dengê kitaba pîroz, bi rengê kitaba pîroz ji me re derketî û ji me tê xwestin ki dawiyê dinê vebê. Me were pirskirin. Li ser vê tê mukafeayê xwe bibe. Tê tiştê xwe bibe. Tiştî te kirî, rindbînê te kirî, bawermendê te te kirî, qenaetê te kirî, hezkirinê te kirî, musaedê te kirî. Wê çonê vebe ku li defterê te de yazmîş. Gu ê pê jî nemeşiya. Wê înkar jî dike. Wê gotinê wê qebîl nake jî. Me got rikinî çare ye, mirinê sextekar e. Helakul xutat. Senî şaş. Nezanê. Ema ê tevî dawiyê ya dixwazim em we ji wa bin. Seadet li mu'minîn şobîneka bawermenda ke bi Mesîh re bin, bi Mesîh ke deynûnê biqedmînê. Ew ke cep din biftilê were bi ku em hazir in, me kincê xwe li xwe kirine, çavê me vekiriye, dilê me bi gotinê wî tijî ye, hezkirina wî ji me hez dikir, em jî ji hev hez kin, ger em kanibin wî îstîqbal kin, li wî bisekin bi dilekî fereh, welaw gem di tengiya de ne, welaw gem di fereyê bişkefin, welaw gem me welatê xwe berdayê, welaw gem bi xerîbê ketine, gerek em tim hazir bin, lano tu nizanî çi wextê qopî te dikefe, gerek însan tim hazir be. Ji ber vê gotinê em dibîn gerek em Xwedêyê xwe bîr nekin em tim şukir kikin bi şeklekî mistemir. Her wextekê de. Seka Eyob çi hat sere got ez taze ji deka xwe hatim ez ê taze herim. Elmuhim navî Xwedê bilind be. Elmuhim navî Xwedê bilind be. Lena qenaetê Eyûb, bawermendiya Eyûb, hezkirina Eyûb ji Xwedê re li ser gitiştî bê. Em jî gerek wan. Hezkirinê me ji Mesîh re gerek li ser her tiştekî re bê. Lena Mesîh ji me hez kir berî her tiştî. Lena Mesîh ji ber me rehet bî. Ji me me Canê xwe ya şaşbînê xetayê di me dan wî gerek em jî wek wî kirî em jî bikin. Em jî ji wî hez kin. Em jî wî ji dilî xwe bikin. Em bi çavekê û bi du çava hiro û sibe de bi şev û bi ro di her wextekê de em li wî binerin. Lana dibê gi wa gotinek xêreş me ber bona xwe de wane qebîl kin. Ne wek gotinê însan ne. Wek gotinê beşa ne rûyeke te dakeve jêr te sed gotinê hezar gotinê dibisê. Yek bi şerq tardan dike, yek bi xerb tardan dike, yek şemal tardan dike, cenûb den dike. Yanê Heyek bi şeklekî den dike û li ser nefs xeberekê û li ser nefs mewduekê 50,000 te'lîq û 50,000 gotin tê kirin. Na, gotinê Xwedê sabit ne û misteqir e û ji kevin de ji berê dinê û ê heta dawiyê dinê re. Bel çû gotin tê gotin, çû heqîqet hatî dînandin. Çû raste ji me re hatî xeberdan. Wek şorê Xwedê çû di dilî me de meşairê di me dilivînê. Dixwe navî Xwedê tê zikirandin ew em bizikinin gerek dilî me geş bibe. Hêca bibe. Navê Xwedê bilind bibe tu jî bilind e, te Xwedê xwe bilind dike. Tu jî vê re bilind dibe. Wek me gotî Seadet el Mu'minîn şobîna bawermenda. Em bi vê gotina giştin dawiya bi gotina Xwedê dînayî ser zimanê me û me jî ji we re. Xeber da. Şal em dibên kes di şevreşê de nemîne, kes di vê tengîna de nemîne. Şala ge bawermendiya me bi Mesîh û bi Xwedêyê me heye, em ê ji vê rewşê em tê de, ji vî wedeya em tê de em ê derkevin. Kam dawiyê çavê xwe damêrin bibin ya Reb em te şukir dikin li dawiya vê gotinê vê gotinê şûrê te dane ser zimanî me min jî bela kir tu dilî wa kefe ne wek ku bîstî di vira têkin di vira derxin bila dakevê ser dilî wa Esasîke ji xwe re çêkin, gaveke ji xwe re çêkin û li ser bimeşin. Çû qiçkî çûçik bi çola xwe dikeve, zikî têke dibe, bi çola xwe dikeve, poşînê ser xwe diskine gav gav dibe, poşînê tise dike, dibeze. Ew jî bi vî rengî, bi vî şeklê bimeşin û bibezin û destî xwe ji te bernedin û bi benî te ve girêdayî bin, leno benî te tenê misteheq e. Ti ben din li dinyê tune ne gi me xelas ke, leno dengizê te biha ye û kûrê binî xwe tune ye û zengînî ye, leno ava te ava ciyanê ye, leno nanê te nanê ciyanê ye, ne nanê wextî ye, nanek ebedî ye. Hezkirinê te hezkirinek ebedî ye. Ehro xwe ku birayê xwe Hecî Gul Medine ez ê spas dikim ku gotinên Xwedê di dilê we kefe û di rûnên pêşê de givê nexweşa re be em li hev kom bin û bi yek gotin û bi yek ziman û bi yek dil em bibîn tu Xwedêyekî hêja ye û tu Xwedêyekî misteheq e. Elemê dikim niha. Heta di dinê bi navê Bav û Law û Rihê Pêroz Xwedê yek. Emîn.